ام ده هر گریدای هەڵبژارتنان جی بتایبەتی مینن هین زانن کو پەرلەمانê فدرال افجار هەڵبژارتن تێنە kirin چندین کسان خو بربژێر کریە لە کو ez dixwazim vê bultanê da behs bikim ew berbijêre ku Kurdin hejmara berbijêrin ku li nava van hilbijartinan da xwe berbijêr kirine Kurd bin 12 Kurdin eslê wan Kurd el Almanya ji dayîk bûne li Bakurê Kurdistanê piranî li xelkê Bakurê Kurdistanê yan li Almanya ji dayîk bûyne li yan jî koçberî Almanya bûyne piranî wekî min gotî xelkê Bakurê Kurdistanê ne ez dixwazim nîşanî we bidem hînzan ev her 12 kesan yên ku xwe berbijêr kirine ka çansa her yekê ji wan yan ya kê ji wan zêdetir e bû derkeftinê piştî demekê Kurd hevkarê mizînarşîn dê bêşta me ez dixwazim yekbeyek wisa bi Kurtî em serra biçîn kakîne mesela Serdar Yüksel heye berbijêrê SPD ye Elî Artan Toprak heye berbijêrê Christian Demokrat CDO ye Qasım Tahar Salih berbijêrê Kesk e ya Hizba Kesk e piraniya yani her hemî ev berbijêre ew nevên ku wan salên şehrezayî hene di nava partî Rekxrawan da Gokay Akbulut berbijêra Çep e Çira Ehmed berbijêra Sosyal Demokrat e SPD ye û Ferhat Kûçak berbijêrê Çep e wekî min gotî evan bi salana kar kirîne Uzge Kedağ berbijêra Sosyal Demokrat e Mirza Edis berbijêrê Çep e Hemze Atlıgen berbijêrê Sosyal Demokrat e dîsan em diçîne ev sê kesin din Diyar Agyu berbijêrê Çepan e Maral Kuhestanî berbijêra Sereke ya Partiya Volt e Hüseyin Kenan Aydin berbijêrê Çepan e ku evî çend sal li Parlemanê Abxweşî